Nûçeyeke herî nû ji bo xelkê me yê ku li vê derê dimîne heye, ji bo kesên ku li vê derê mafê rûniştinê standine, yanî îqame standine. Wezareta Navxwe ya Kurdistanê li ser fermana Serokwezîrê Kurdistanê hinek biryarên nû derxistin. Ew biryar bêguman dikevin xizmeta xelkê me yê ku li vê derê dimînin, yanî kesên ku li vir îqame standine. Çi ne ew biryar temaşevanên hêja? Biçe biryara yekem. Belê, biryara yekem çi dibêje? Dibêje ji bo çareserkirina rewşa taybet a welatiyên xelkê Sûrî yên ku li vê derê îqame standine, yanî li Herêma Kurdistanê îqame standiye, standine û îqameyên wan bi dawî bûne, yanî îqame ser ketiye. Wezareta Navxwe ya Kurdistanê ferman da daîreya îqameyê û Yanî nasnameyan li vir kesên ku li vir diçin daîreya îqameyê îqameyên xwe dirêj dikin biryar hate derxistin. Çi ne ew biryar? Yek. Dema 60 roj ji bo wan kesan heye ku îqameyên wan bi ser ketine, divê di nava 60 rojî de biçin li daîreya îqameyê îqameyên xwe derxînin û ji xerameyê têne efûkirin lê divê biçin daîreya îqameyê ji ber ku ew biryara wezareta navxwe ji bo daîreya îqameyê çûye dikarin idî îqameya xwe dirêj bikin îqameya salekê tê dirêjkirin yanî cezayê derengketinê yan jî xerameyê tê efûkirin ev jî gelekî baş biçe biryara duyem ya duyem ew kesên ku Di xala yekem de behsa rewşa wan hatiye kirin û naxwazin li Herêma Kurdistanê bimînin. Mesela hinek kes hene dixwazin êdî bi temamî vegerine welatê xwe. Ew jî ji xerameya derengketina nûkirina îqameyê têne efûkirin yanî xerame li ser wan namîne. Kesên ku dibêjin em êdî dixwazin vegerine cihên xwe êdî Îqame, daîreya îqameyan pereyan ji wan nastîne. Ya din meselen kesên dixwazin derkevin dikarin îmkanên wan hebin dikarin bi riya balafirxaneya navdewletî ya Hewlêrê derkevin. Ew kesên ku dixwazin veger vegerin welatên xwe lê ji ber rewşa wan ya madî nikarin bi riya balafirxaneya Hewlêrê biçin welatê xwe. Dikarin serdana rêveberiyên rûniştinê bikin yanî daîreyên îqameyê bikin û dikarin wê derê destûra derketina ji vê derê ji daîreya îqameyê bistînin biçin bi riya pêşabûr vegerin eger derfetên wan yên madî tune bin jî dikarin alîkariya derketinê çûnê ji Hikûmeta Kurdistanê bistîne yanî hikûmeta Kurdistanê we alîkariya wan bike ji bo ku bi riya deriyê pêşabûr vegerine welatê xwe ev biryarên nû yên Wezareta Navxwe ya Kurdistanê ne. Ev biryar temaşevanên hêja ka bîne zehmet in. Ev biryar ji roja 15 vê mehê dikeve warê cîbicîkirinê îro 12 mehê yanî piştî sê rojê din edî ev her sê biryarên ku Wezareta Navxwe ya Kurdistanê derxistine edî dikeve warê cîbicîkirinê.